Piştî kêmtir ji hefteyekê ji girtinê çekdarên Sûriyeya Demokratîk 74 girtiyên bi navê Şanên Veşartî li gundewarê Reqayê serbest berdan. Duh li bajarê Mensûra yê 20 kîlometreyan dikeve rojhilatê Reqayê, çekdarên Sûriyeya Demokratîk 74 girtiyên tometbar bi têkdan û tevlîhevkirina rewşa wî bajarî piştî kêmtirî hefteyekê ji girtinê serbest berdan. Ew girtî her wiha bi tometa ku destê wan di xwînişandan û şewitandina ofîs û bargehên Hesedê û têkbirina rewşê ku beriya hefteyekê li bajarê Mensûra hatibû rûdan de hebû, bi navê Şanên Veşartî hatibûn girtin. Serkirdeyê Çekdarên Sûriyeya Demokratîk yê bi navê Omîd Gabar di merasîmên serbestberdanê de got ku ew serbestberdan li ser daxwaza şêxên hoz û êlên deverê bû. Serbestberdana tometbarên şanên veşartî û tometbarên bi hevkarî û endametiya DAIŞ ji aliyê çekdarên PYDê ve ne cara yekem e ku di heyama du salên borî de bêhtirî 900 girtiyên DAIŞê û şanên veşartî bi navbînkariya serokên hoz û êlên deverê li Tebqa û Reqa û Minbic û gundewarê Dêra Zorê û Girê Spî serbest hatine berdan.